Ciwan û xwendekar, rewşenbîr û xebatkar, tekoşer û şoreşger pekrewana qedirbihaya Kurd Leyla Qasim di duwazdehê Gulana sala 1974 an bi destê rejîma Be'sa faşist ji ber xebata wê hate şehîdkirin. Pakrewan Leyla Qasim Melikşahî Feylî di 27ê Berçileya sala 1952 duyan li gundê Misfa yê ser bi bajarê Xaneqîn yê Herêma Kurdistanê ji dayik bûye û xwendina xwe ya seretayî û navendî li wê derê berdewam kiriye. Dalaho Qasim bavê wê wekû karker li bajarê Xaneqîn de kar dikir. Piştî xaneşînê berê xwe da Bexdayê û li wê derê Leyla Qasim xwendina xwe di Kolîja Wêjeyî de beşê Zanista Civakî xwend. Her wiha di karê rojnamevaniyê de jî kar dikir. Pakrewana Kurd di destpêka jiyana xwe de di Partiya Demokrata Kurdistanê PDK'ê xebata xwe kir û bi gelek çalakiyan radibû. Di salên heftiyê de bi çalakiyên xwe yên siyasî li dijî hikûmeta Be'sa faşist rabû û rastî gelek astengî û rêgiriyan dihat. Ji ber xebat û çalakiyên wê di 26ê Nîsana sala 1974 an de Cewad Hemawendî û hejmarek ji rêhevalên wê re wekû Nerîman Fuad Mistî, Azad Silêman Mîran, Hemreş, Hesen Mihemed Reşîd hatin binçavkirin. Di yekem seredana malbata wê ji bo Leyla di zîndanê de ji malbata xwe xwest ku di seredana bê de ji wê re cobir û kincên nû bînin. Di dema malbatê ew tiştên xwestine jê re anîn, bi cobir hin bisk ji pûrê xwe birî û diyarî da xwişka xwe da ku bibe bîranîn li ser tekoşîna wê û rûbirûbûna wê ji mirin û sitemkarî û zordariyê re. Derbarê kincên nû Leyla ji xwişka xwe re got ku piştî çend rojan ew dê bibe bûka Kurdistanê, lewma divê ew bi şêweya herî rind û ciwan hembêza axa xwe bike. Di dema zîndanê de rastî gelek sitem û eşkenciyê hat û herdem di rûyê dijminan de digot û diqîrand ku ew wek her dilsoz û wefedarekî Kurd e. Ew kesên ku xwîna xwe kirine qurbanî da ku li hember sitemkariya ku li hember Kurdan têne encamdan rawistin. Her wiha wekû kesên ku rastî zîndan, kuştin, koçberkirin û surgunkirinê hatine. Eşkenceya ku pakrewan rastî hatiyê xerabtirîn eşkence bû ku çavê wê derxistin û laşê wê ji lêdanê reş kirin û ji şêwa xistin û rastî sivkatiyê hat. Di duwazdehê Gulana sala 1974 an, pakrewan Leyla Qasim rastî dadgehkirina ne fermî û ne yasayî hat û bi hovane hate bidarvekirin û şehîd bû. Di duyem roja şehîdbûna wê, termê wê yê pak ji bo malbatê hate radestkirin û bi cil û bergên xwe yên Kurdî li bajarê Necef li goristana Wadî El Selam dûr ji cî û warên xwe bi xak hate spartin. Li seranserî Kurdistanê her sal di duwazdehê Gulanê de Kurd pakrewanê leheng û gernas Leyla Qasim tînin bîra xwe û rol, bandor û tekoşîna wê bi serbilindî û serfirazî têne behskirin û gurzek helbest û stran li ser wê hatine gotin. Di dîroka Kurdî de bi sedan jin serpêhatiyên xwe di dîrokê de tomar kirine û herdem ji civakê re tekez kirine ku jin di her tiştekî de ne kêmtir e ji mêran û ew jî dikarin rola xwe bi her şêweyekî be bilîzin. Va weşandin Leyla kuştin mîna marên dil bijarên ejdar. Bi çendarê Gol li ser hewa girêda.